Tirkiye bi tundî daxuyaniya Parlamentoya Sûriyê şermezar dike ku daxwaza vegerandina parêzgeha Hatay bo axa Sûriyê dike. Pêvdarê Wezareta Derve yê Tirkiyê Tanju Bîlgîç da xuyakirin, ew bi tu awayî parlamentoya xelka rejîma Sûriyê wekî nûneratiya gelê Sûriye nabînin, parlamentoyek nerewa ye, daxuyaniya parlamentoyê jî şermezar dikin ku yekparçeyiya axa Tirkiye kiriye armanc. Bîlgîç her wiha got, Rejîma Sûriyê bi salan e stemê li welatiyên xwe dike, berpirsê kuştina bi sedhezarên kesên bêtawan e û koçberbûna milyonan kesan e, Tirkiye xwedan wê hêzê ye ku bersiva her êrîşeke wiha bide. Parlamentoya Sûriye dabû xuyakirin ew rêkeftina di navbeyna Tirkiye, Fransa û Brîtanya de qebûl nakin ku sala 1939 an Lîwaya Îskenderûn tevlî axa Tirkiye kiribûn, Lîwaya Îskenderûn parçeyek axa Sûriyê ye û jê nayê cudakirin. Di meha borî de 114 welatiyên Kurd ji alî komên çekdar ve li Efrînê û gundewarê wê hatine revandin. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovî belav kiriye ku di meha borî de komên çekdarên opozisyona Sûriyê 114 welatiyên Kurd ji Efrînê û gundewarê wê revandine, hejmarek jî jin in ku di nav wan de ne. Li gor rewangehê tometa piraniya wan kesan pêwendiya wan li gel rêveberiya xweser e, li beramber azadkirina wan jî komên çekdar daxwaza pereyan dikin ku li ser her kesekî di navbeyna 1500 heta 2000 lîreyên Tirkî dixwazin. Her li Rojavayê Kurdistanê tenê meha borî Koma Ciwanên Şoreşger zêdetir ji 15 zarokan li Rojavayê Kurdistanê revandine, Rêxistina Mafê Mirovî li Efrînê belav kiriye. Meha borî Ciwanên Şoreşger ku komeka ser bi PYD ve ye, pênc zarokên Kurd ji navçeyên Heleb û Kobanê revandine ku tevayiya wan jî jêr 15 salî ne. Rêxistina Mafê Mirovî li Efrînê dibêje meha borî Koma Ciwanên Şoreşger zêdetir ji 15 zarokên Kurd ji navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê revandine, hefteya borî jî heman komê sê keçên jêr 18 salî ji bajarê Amûdê revandibûn, dayikên wan li pêşiya Ofîsa Zarokan a Neteweyên Yekgirtî li Qamişlo xwepêşandan kirin lê heta niha jî rêveberiya xweser tu bersivê nade wan. Her vê mijarê berdewam dikin temaşevanên hêja revandina zarokan ji alî grûbên ser bi PYD ve. Zuheyr Elî çalakvan û endamê Kombûna Civaka Sivîl li Efrînê ji Flensburga Almanya mêvanê min e. Dem baş kekê Zuheyr. Kek Zuheyr dixwazim destpêkê de vê pirsê bikim. Niha ev rêxistina yan jî koma bi navê Ciwanên Şoreşger zarokên bin 18 salî, bin 15 salî direvîne. Her kes jî dizane ku ew bi ser PYD ve ne û girêdanbûnek bi rêveberiya xwe ser re heye. Ev yek çi rûyî, çi îmajê didê rêveberiya xwe ser li Rojavayê Kurdistanê? Spas ji we re, spas ji Kurdistan 24 re. Bi rastî rewşa civaka me di vê salên dawiyê de pir û pir yanê ber xerabiyê de re û pir komplên yanê ne baş di heqê civaka me tê. Îro dibe her tişt me re li ber binere gi çi mewqifê partiya bin, gi çi karê wan bin, gi çi êş kesiyetiye şexsên ku di mesele civaka Kurdî de kar dikin, em lê binerin ev mewqifê wan, ev nirînê wan, ev kiryarên wan çi fêde li civakê dike an zirarê dike. Îro bêguman cihê zaroka li dibîstana ye, cihê zaroka li cem xwediyê wan e, ji bo perwerdiyekî malbatî bistînin. Ew perwerdiya malbatî li ser ruhê azadiyê, li ser baweriya welatperweriyê pê werê kirin. Ne werin dehfkirin di mesela îdeolojî de. Em doza me dozek azadî ye, ne dozek îdeolojî ye. Îro doza îdeolojî em tev de dizanin ev mesele zarokan ne tiştekî di dîrokê de jî vê mesele pir çêbûye. Pir împeratoriyan vê mesele Osmaniyan ceşê înkîşarî bi vê meselê ava dikir. Em vegerin berî wê yanî di pir ciya de. Heta di Ewropa de em dizanin hizbê Nazî bi vê rengî quweta xwe distand. Îro doza me dozekî azadî ye ne dozek îdeolojiya partî ye. Dibe em binirin çawa civaka xwe xurt bikin ne çawa civaka xwe zeîf bikin. Civak xurt dibe bi zanabûna xelkê xwe, bi perwerdiya netewî di hundir malbata de, di hundir civakê giştî de, ne bi perwerdiya îdeolojî ya partiyan. Lê belê îro îro alîkî de binir dijmin tê zar tê tê xortên me hêja direvînê dibin dikin îşkence û dikin tezîbê û laşê wan li me vedigerînin. Di eynî wextê de mixabin wextinî yek teref heye dibêje ez kurd im ji bo doza kurdî ez dikim eynî wê kiryarna Her di wê çerçeva ku te te gotî de kek Zuhêr. Kek Zuhêr her di wê çerçeva te gotî de. Gelo doza me dozek azadî ye, dozek dadweriyê ye, doza maf e. Çê dibe di dozek azad, dozek dadwer, doza mafê neteweyekî de ti kiryarên nerewa, kiryarên neyasayî bi cih bike ku tu dizanî aliyek girêdayî Rêvebiriya Xweser e, PYD ye ku va kiryaran dike. Tabî ew cihê şermezariyê tiştê tê kirin û civak ne ji çanda civaka me ye. Yani em çiqas lê binerin û em dîroka xwe jî binasînin yani ti carî ev tişt karên vê rengî ne di civak ji ji çanda civaka me ye wek min gotî. Lê belê dibê vê meselê em li pir aliya lê binerin. Ji yek xêr nedengiya Partiyan li hember vê kiryarê yek partiyekî yek terefekî. Xêr nedengiye rewşenbîra ye û kesên xwendevan. Xêr civaka me. Tiştê çêbûyî li serê me em wextên îdeolojiya dikeve hindir civakekê wê mêjiyê wê civakê filîç dike. Yani em kurdî cem evren dibê yani şelel dike. Îro îro binir em mêjiyê me hatî giştî derece Yani wek filîcê lê xistî em nema zanin bifikirin, nema zanin em çi bikin li hember wê. Ji ber ku hingî sedme pir û pir me kir. Yani ez dibêjim di Efrînê de di wê di şerekî ne cihê xwe de xurtê me wextînê bi hezaran civakek wek civaka Efrînê di wê cihê xwe de yani Ez xurtê wê û zarûyê wê bibim ji cihekî şer ne cihê me ye. Ne karê me ye û ne cihê me ye. Ev yek. Di du, îro Kurdistan çar perçe ne. Ji berî vê bi 70 salî de me biryar tevgera kurdî biryara xwe sandî ino her perçekî şert û mercên wê başqeyî ê din in. Ev eynî yanî tiştê waqiî jî ilmî em lê biner jî rast e ev cî. Ji ber vê ve dibê yanî Perçê meselen Kurdistana Sûriyê, perçê Kurdistana Tirkiyê, perçê Kurdistana Iraqê, perçê Kurdistana Îranê her yek gor şert û mercê xwe çêbikin. Çê nabe yek partî were zarokê partiyê ji perçekî bibe xizmetî dike ji cihekî din re. Ev der ev dibe tiştê ku ku dijminê me dixwaze bike ez tên bi dest yanî ew tên bi destê bi destê Kurda bi kar tînin. Kek Zuhêr niha malbatên ku zarokên wan hatine revandin, malbatên ku zarokên wan hatine revandin daxwaz dikin agahdar bin rewşa zarokên wan çi ye, bêne vegerandin. Dayikên wa zarokan li pêşiya Ofîsa Zarokan a Neteweyên Yekgirtî li Qamişlo xwepêşandan kirin. Min bi xwe hevpeyvin li gel dayikên çendîn van zarokan kiriye. Dibêjin ku Rêvebiriya Xweser yan jî tu aliyekî girêdayî Rêvebiriya Xweser tu bersivekê nadê wan. Yanê ev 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 kiryar yanê çend dirust e ku te zarokê wan malbatan ê ji 15 salî biçûktir revandibe û bersivekê jî li ser zarokê wan nadê dê û bavên wan jî. Keke îro em Kurd dibînin kezeb. Tiştê ji kezebê şîrîntir tune ye. Yani însan naxwaze di dinê de kes yani wek wek ku kezeba me re cem her mîrovekî şîrîn e dibe dibe ew jî di vê meselê de binerin. Hingî hingî kezeb tê şewitandin ciyê wê tiştî nagire. Yanî îro ne mesela ev ne yekemîn in cewabê nadin. Pirsê çiqas pirsê di mêjiyê gelê Kurd de ye cewabê nadin. Ne bes cewabê vê nadin. Pir xortê me ba'dî deh sala xeber dane xort xeber dane xwediyê wan ino lawê we wele şehîd ketî bes kes nizane li ku bi çi rengî di kujan şerî de li kujan cî de. Ev gî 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 dikeve xizmetê dijminên me, gî dikeve xizmetê şofîniyê û unsuriyên ku ku li serê me muameratê xwe û komplê xwe dimeşînin, siyaseta xwe şofîn dimeşînin. Dikê dikeve nakeve xizmeta. Îro îro ez werim ser yek nuqtê din. Mesela leşkeriya neçar heta ya mezin e. Îro em em lê civaka me lê kirî neçar. Yanî evan ti çarê nake ji bo wî. Yanî yanî çare bi zimanê erebî hel e. Yanî evan ne ti hel e. Yanî karê wîn dikin ne hel e ji bo wî ke em bigihînin roja azadiya xwe em di civakekî demokrat bi hevdira bijîn tev ev miletên.